Êdî temaşevanê hêjarî dawî perwerdeyên fêrkirinê yên karmendên perwerdeyê li parêzgeha Hesekê didomin. Ev perwerde di çarçoveya amadekariyên destpêkirina sala xwendinê ya sala 2026 an 27 de pêk tê. Rêveberiya perwerdeyê bi armanca amadekirina mamosteyan perwerdeyê bi rêxistin kirine, karmenda yan jî li vê dekê karmenda perwerdeyê li Rêveberiya Dibistanan a bajarê Qamişlo Sefiye Abdullah axivî got, Bi awayeke sereke perwerdeya heyî bal dikişîne ser du xalên bi serenavê Rêveberiya Sefê û plana dersan. Perwerdeyên têkildarî Rêveberiya Refê dest pê kir û ê paşê perwerdeya plana êdî ew jî li gorî wê dest pê bike. Li aliyekî din temaşevanê hêja ji bo pêşxistina zanistî ya fêrkirinê bi dûrketina ji şêweyên kevn û rotîn êdî pêk tê. Ev gotina kê ye? Gotina mudîrê dibistanan Elî Cada bi vî rengî bû ziwan. Mamosteyê Ebdurrehman Hisên jî da zanîn ku ew bi armanca naskirina şêweyên nû tevlî perwerdeyê dibûn. Dibin a îdara Sefiyê yê em haziriya xwe ji bo vê sala nû dikin, sala 2026 ku em karibin şagirtê xwe em bi rengekî û bi teqeniyatin ê nû û esalîbên pêşketîtir û perwerdeyên bi rengekî nû Beşên nû ji perwerdê ne li gor perwerdeyê kevn û girtî û esalîbin kevn tişkîne. Em ana vê perwerdê hazir dibin ji bo ku em karibin sibê di vekirina dibistana de em şagirtê xwe jî fêrî va tiştê neh bikin û va.